Belê temaşevanên hêja teqîna li Diyarbekirê her wiha bandora vê rewşa aloz li civakê em derbasî Diyarbekirê dibin. Recep Kandemir mafnas û şirovekarê siyasî mêvanê min e silav bo te kekê Recep. Kek Recep destpêkê de dixwazim bizanibim yanî xelk ji bûyerên wisa nerehet e. Teqînên ku bi taybetî li Bakurê Kurdistanê dibin xelk nerehet e. Di vê helwesta xelkê çawa dinirxîne? Êvar baş. Tabî nava nûçê de jî me goderî kir gava dinê 2016 vir de teqînekî awa çê nebîye li vê heremê de nava Amedê de Diyarbekir de di vê sinorê de. Ji ber wî milet pişkî bi ber xwe ketiye, ber em bêjin ekonomiya xwe, ez ji te re bêjim Êka xwe, heyata xwe, tiştê xwe dikin ama ev teqîn tabî kî tirs nava miletê de çê dike. Eceba dibê dîsa 2015 de wexta çatişma çê bû dîsa sureçî awa çê dibe. Ji ber wî milet jî hinkî ditirse, endîşelî ye tabî. Elbette kî va tiştê awa milet naxwaze. Yanî tiştê ku bi siyasetê hal bibe Bi çatişma, bi teqandinê çê nabe. Sonya wî tune, ji her kesê re tune, ji her ji yekê re jî fayda wî tune, xêra wî tune. Ji ber wî tabî kî pir derbasî be tabî em ji va tişta em jî ber dikevin. Bûyerên wisa çi tesîrê li xelkê dikin? Mesela xelkê me yê li Bakurê Kurdistanê rewşa ewleyiyê li wê derê, rewşa emniyê kekê Recep? Yanî te rewş ev e, milet ana weka cara dinê jî min got, pirsa we ya dinê de jî min watekî êk da. Milet bi ber derdê xwe ketiye. Yanî tabî 2015 vir de gelekî çatişma çêdibin nava PKK û dewletê de û hêna jî berdewam e. Ji ber wî ya ji aliyê em bêjin operasyonê Başûr, Rojava falan dewam dike. Ji ber vî avî çatişmê wa bi germî dewam dike. Feqet milet hindî reht bîye. Milet bi çatişma naxweze. Em bêjin normalleşme dixweze. İster istemez ekonomî olarak dixweze pişkî bikeve rehetiyê, huzûr dixweze, aş dixweze. Ji ber wî awayî tiştê ku siyasetê ku bi siyasetê çareser bibe milet ji wî razî ye. Yani tiştê ku ji alî rengê xwe yê siyasetê milet eşkere dike. Ema çatişma em bêjin va teqandina ji miletê re fayde nîne, zirar e û milet jî naxwaze. Kekê Recep baş e yanî tu di konjuktura Tirkiyê de dibîne ku siyaset dikare vê pirsgirekê ku pirsa kurdî ye ber bi çareseriyekê ve bibe konjukturekî wisa tu dibînî siyaset amade ye çareser bike? Ez viya bêjim, tirsa em bêjin Tirkiye em xeber din, pirsa tirsa Tirkiyê heye ji peyama Karlofçayê vir de ji 1699 vir de em bêjin ditirse ji alî Osmanî vir de dibê kî ez ê bölünmeyê çêbe, îşte re bêjin li vir em bêjin dewlet awa ne, dewlet hinkî tirsê dewleta jî hene, eceba Ev mesele bigihîje ku derê? Ê çawa em ê zirar bibînin, em ê ji hev biqetin falan. Ev ê tirsê heye, dewletê de jî heye. Feqet ev tirs ev tirsî ne baş e. Ev ya sonî tune. Yanî meriv gere qewleyekê ve dibê gere bi derdê xwe meriv zanibe çareser bike. Yanî em bêjin ji va çatişma vir de ez dibêjim. Yanî ser toplumê dibêjim, ser mileta dibêjim, ser gela dibêjim. Ji Tirka, ji Kurda re çareser şert e. Nihayetinde îro Amerîka li vir e, îro em bêjin Rûsya li vir e, sibê dere. Ema em nava hevdan e. Pazê 20 milyon nifûsa Kurd li şeherê em bêjin Batiyê hene. Em bêjin alî Batiyê, alî Rojava Tirkiyê hene. Em bêjin em nava hevdan e. Malîtî olarak nava hevdan e, eqrebatî olarak hene, tarîxa me yek, înanca me yek. Elbette ki ırqê me ayrı ye, ji ber wî gere meriv netirse, çaresarîkî mutlaqa dewam bike, bîne meydanê, bîne holê. Mesele sadece em bêjin yanî ev çatişma, bomba falan ji vê pirsgirêkê öremiş dibe. Ev ya wextekî çareser bibe, evana jê bin marjînalê biqedin. Belê kekê Recep niha peymanên navnetewî hene, peymanên. Neteweyê Yekgirtî yanî ê Birleşmiş Milletler hene, ê peymanên Yekîtiya Ewropa hene. Ji bo çareseriya va va pirsan yanî mafê ziman e, mafê nasnameyî ye yanî mafê kîmlikê di wê manê de ez dibêjim. Yanî Tirkiye di wê derbarê de di di hin hingavên sivîl, siyasî de dikare va peymanan cîbicî bike ku bi xwe jî îmze kiriye. Belê. Di vê koniyê de Tirkiye xwest dixwestin yan 2011 de ev îro em bêjin AK Partî teklîfa wî heye dibê kî anayasa madde anayasa 66yê ku tu de dibêje kî vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür maddesi dixwest degiş bike wek daha insanî daha çoğulcû daha em bêjin aîdiyeta ku Kurd jî bê Pê aîdeta xwe bimeşînin. Yani bêje vê dewletê dewleta min e jî ji ber wî hawayê vê dewam nekirin. Tabî CHP jî qarşî derket. Bi rastî yanî em dibêjin ama sadece ev ya qeweta hikûmetê derbas dike. Çunkî anayasal olarak geres çoğunluğa tebe yanî anayasa değişikliği bi tek AK Partî de giş nabe. Gere CHP jî destek bidana. Neda. Partiyê din e destek nedan. Piştî wî jî bi zimanê em bêjin dayikê perwerdî madde 42. Ew engel e. Ew jî hazirlixî pişkî kirin wê çaxê, 2012, 13, 14 de pa dewamî nat. Ji ber ku çatişma çêbû, ev aqamet ma. Yanî ew ya awa di jiyê xwe de ma. Ji ber wî Tirkiye ewlewiyetle pêşî gere madde 66 û 42 gere bike gundema xwe degiş bike. Çimkî îro em bêjin Kurd meselesî em bêjin vê mesela em nebêjin. Biya mesele ki navnetewî yani uluslararası bir mesele haline gelmiş. Bunu siz çözmediğiniz zaman tuhatak çareser ne ki digêrî dimînî. Ve em bêjin ew weka kar topî jê re dibêjin. Ev pirsgirêk mezin dibe, mezin dibe, mezin dibe paşê tu daha bedelê axir didî. Niha rewşek heye kekê Recep, niha rewşek heye ku hilbijartin wê li Tirkî çêbibe. Niha du tifaq hene, Cumhur û Mîllet. Balansa va tifaqa di destê dengderên Kurd de tê dîtin. Gelo di vê konjukturê de her du alî jî dikarin pozîtîf xwe nêzîk bikin û ji bo pêşerojê jî bi awayekî aştiyane, awayekî demokratîk ev mesele bikeve riya çareseriyê? Ez viya bêjim, partî ji bo çiqarê xwe, ji bo menfaetê xwe kin, tiştê tiştê daha qîmetî derbas dikin. Qewlê pes geçiyorlar, es geçiyorlar. Halbuki yanî em bêjin her du îtîfaq jî zanin kî ey ka wa xilasiya wa jî di nava rêyê Kurda de derbas dibe. Eger Kurd wexta destek bidin kî ji alî ew ew muwafaq dibin, ew hilbijartinê de muzafer dibin. Ji ber vî awayî feqet ev jî heye. Em bêjin di demkî berê de Adalet Bakanî bi HDP re temas kî kir ji bo mesela em bêjin anayasa değişikliği başörtüsü. Ê dina wê çaxê hücum kirin. Wata kî ev jî nabe. Yanî ev mesele biye em bêjin meselekî qisa wadelî mesele ne. Yani gere enkî destek bidin ev gere enkî vê qonî siyaset üstî be. Çünkü eninde sonunda evê meselê kî were hikûmetê, kî were îktîdarê ev mesele evê berderiyê wî, ev çareser, ev pirsgirêk heya çareser nebe ti yek rehetî nabîne. Ne Kurd, ne Tirk, ne AK Partî, ne CHP, ne İyi Partî, ne MHP. Ez viya zanim. Belê, spasiya te dikim Kekê Recep Kandemir, mafna şirovekarê siyasî ji Diyarbekirê li gel me.